Li bajarê Agirî 65 sal berê Dara Kutay dema ji dayîk bû, di qedera wî de jî wek bav û kalan ji axê dûrketin hebû. Hunermendê Kurd Kutay li metropolên Tirkiyê dema dest bi şanogeriyê dike, li ber hin egerên siyasî ew mecbûr dimîne ku koçî Ewropayê bike û 30 sal jiyana xwe li wê derê didomîne. Li ew ti gav jiyana xwe li qadên biyanî da betal derbas nake. Apo, kanê cenaze? Cenaze eve. Kurêmên kirine torbe. Di 45 salên xwe hunerî da ji lîstikvaniya şano û sînemayê bigire heta nivîsîna senaryo û çêkirina operan behreya xwe dewlemend dike. Lê dema ew behsa huner dike, hestê xwe ji dengê Amerîkayê ra wiha vedibêje. Huner ji bo min jiyan çawa ye û derdê Kurda çawa ye, ew ê hemû dinya zanibe, bilêze, çêke binivîsine û film bikişine, huner hemû bi hev rane. Dara Kutay cara yekem aryayên operaya Memuzîn amade kir û di sala 2023 da li Almanya li qada fuayeyê ya Hola Grosses Haus derket pêşberî temaşevanan. Lê ew ana li Stenbolê dije û armanca wî ye herî mezin ew e ku vê yekê li Hewlêr an jî Amedê cardim bide destpêkirin û dengê Kurdan derxîne qada cîhanê. Ve dünyayê de sedûnot devlet hene ama sedûnot devlet operayê wî tune. Devletê me tune ama operayê me amade ye. Dixwazim evî ser sahne û çêkim vî salê. Emrî me 65 salê da vaxtê me tune ye. Dixwazim berê mirin evî çêkim paşê ez ê herim zanin ama zanim ki ez evî çê nakim 10 sal 15 sal paş yek zilam yek din derkeve evî çêke. Her tişt amade ye, operaya her tişt. Librete wî, müzike wî, koraya wî, orkestra wî amade. Tenê dixwazim yek mirov, devlement, parlament çê heye ketine guh bide kerama xwe. Ji bo min ne, ji bo Kurda, ji bo û carê yekem kê çê dike, kê alîkariyê dike dîrok dibe. Di dîroka Kurdan da berî Komara Kurdistanê li Mehebatê bi navê Dayika Niştiman operayek hatibû amadekirin û bandoreka mezin li ser Kurdên Rojhilat vedabû. Dara Kutay viya bi bîr dixîne û dibêje heke vê operayê em pêk bînin armanceka min jî ew e ku em dengê Kurdan li ser qada cîhanê belav bikin. Berê her tişt en Kurdistanê derkeve. Yani Kurdistanê derkeve paşê hemû dünya var be. Her dünya hemû herkes zanibe. Yani paşê Türkiye'yi, Avrupa'yı, Amerika'yı, Çin'i, her dünyaya dixwazim ev memurcunca ısa bibe. Dara Kutay ji bo ku operaya Memuzîn bike ser dikê ew bi herêma Kurdistana Iraqê ra di nav pêwendiya de ye. Ew hêlekê da vî hewildanê xwe bidomîne jî lê Kutay di van rojan da jî li Stenbolê bi lîstika xwe ya bi navê Ömer Hayam derdikeve pêşberî temaşevanên xwe. Eyüp Demîr, Dengê Amerîka, Stenbol.